Çend roj e cotyarên devera Amêdiyê dest bi çandina birincî kirîne. Nahiya Dêrelûkê yek ji wan cihan e ku erdê wê guncaye bo karê kiştûkalî nexasme çandina birincî û ji ber hebûna rêjeka zor avê li vê nahiyê zorbeya zeviyên kiştûkalî bo çandina birincî dihête bikar înan. Xelkê vê deverê jî bi kom kom qesta nav zeviyan dikin da ku hevkariya hevdu bikin bo çandina birincî. Ostan go mezin bû vêra baroz heke avê jî qetît yanî. Wela ev sala piçek o kêm e vê cika dê çawa bît hema rêj û baran o kêm bo vo kêm e. Ya dî jî weko dî sîstemê kêrina wê jî her yek ev ne. Me raya bi desta yanî çi amîrê ta samenî ni vê gavê malikêt birincî law çêkeyn û av tê da wezin bît û dirist bît. Her sîstemê kev ne. Ev sala me dest bi heriyê kirî bes ava kêm e. Ne gelek bes pîçek o kêm e. Yanî alemê xirê pêk ve dest avête heriyo pêk ve şêlo dikin û heriyo dikin ê cû piçekî ava kêm bî heta herî xilas bin dê av dirist bîte ve dê çêbît. Dayê heta bîstê 25ê wextê birinca em jî xwe hemî dest avêtê. Şa min dayê bidî moyatî. Xwedê tu halê xwe vê gavê rûtkê dirêj e. Bora pitirê. Heca kesa dî dike tûfkê rûtkê kurt. Bes vê gavê xerê bê rûtkê dirêj. Nocayê bû xanê xweş e. Cotyarek date diyarkirin kêmiya avê dibîte metirsî li ser berhemê wan. Xwedê ev sola dîv befr û boranê ev sola hatî av gelek xwe kêm e. Û tesîra avê ser çem xirê ya hey. Bedîlê vê jî em nizanin ka dê çawa bî. Wanê ji Rabbil Alemîn têt ku avê bînîtin. Hema ev e ser bejû heve çem yê diken û xelk hem yê pêve mijî lewî ca nizan ka dê av têro ket an têro neket. Salane sedehan dûnemên erdî li nahiya Dêrelûkê bo çandina birincî dihête bikarînan. Ev birincê bi destê wan cotyara dihête berhemînan kualetiya wê ji sercem birincên bazirganî zor baştir û bitamtir e. Lewra zorbeya xelkê dest ji xwarina birincê bazirganî berdaye û dest bi xwarina birincê xwe malê dikin. Îsam Abdurrahman, Badînan, nahiya Dêrelûkê.